Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raportek belav kir tê de hejmara kesên ku di bin îşkencê de ji destpêka şoreşa Sûriyê û ta Eylûna borî hatine kuştin ku piraniya wan li ser destê çekdarên rejîma Sûriyê bûn belav kir. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan belav kiriye ku 14,024 kes di bin îşkencê de hatine kuştin, di nav wan de 13,882 kes li ser destê rejîma Sûriyê hatin kuştin, di nav wan de 44 jin û 127 zarok jî hebûn. Grûpên opozisyona çekdar jî 42 kes di bin îşkencê de kuştin, di nav wan de jinek û zarokek hebû. Her wiha 53 kes li ser destê rêxistina DAIŞ'ê û Desteya Tehrîr Şam hatin kuştin. Di nav wan de 32 kes ku 14 jin û du zarok bûn li ser destê DAIŞ'ê bûn û 21 kes di nav wan de zarokek jî hebû li ser destê Desteya Tehrîr Şam. Çekdarên PYD jî ji aliyê xwe ve 35 kes di bin îşkencê de kuştin, di nav wan de du jin û zarokek jî hebûn û 12 kes li ser destê aliyên ku nehatine binavkirin ji aliyê Tora Sûriyê hatin kuştin. Tora Sûrî her wiha di raporta xwe de belav kiriye ku 25,175 neh jin ji destpêka şoreşê hatine kuştin. Got rejîma Sûriyê 21,564 jin kuştine û hêzên Rûsî 683 jin kuştine û hevpeymaniya navdewletî jî 617 jin kuştine. Her li gorî raportê ku grûpên opozisyonê 872 jin kuştine û çekdarên PYD 142 jin û 623 li ser destê DAIŞ'ê û 74 li ser destê Desteya Tehrîr Şam hatine kuştin. Raporta navborî her wiha diyar kir ku ji destpêka şoreşa Sûriyê 222,114 sivîl li Sûriyê hatine kuştin. Di nav wan de 198,152 kes li ser destê rejîma Sûriyê û hêzên Rûsî jî 6,239 kes kuştine. Grûpên terorist 5,312 kes û çekdarên opozisyonê 4,112 kes û hevpeymaniya navdewletî 2,830 kes û çekdarên PYD 1,008 kes û 4,461 kes li ser destê aliyên nenas hatine kuştin.